Belê temaşevanên hêja her sebaretî dawîn pêşhatên deverên Kurdî ku niha hikûmeta Tirkiyê amadekariyan dikin ta ku êrîşî deverên Kurdî bike herwiha çekdarên PYD jî xwe amade dike ta ku êrîşî DAIŞ'ê li Dêra Zorê bike ku çekdarên xwe vediguhêze bajarê Hecîn ji bo guftûgoyeke zêdetir li ser vê babetê niha jî Elî Temê serkirdeyê şepêla pêşeroja Kurd li Sûriyê li gel min e mamoste Dembaş. Mamoste dawî pêşhateyên deverên Kurdî bi taybetî herêma Kobanê û Cezîrê ew in ku niha Tirkiye amadekariyan dike ta ku êrîşî deverên Kurdî bi taybetî Kobanê û Girê Spî û Cezîrê bike. Ji aliyê xwe ve jî çekdarên PYD xwe amade dike ta ku êrîşî DAIŞ'ê bike li gundewarê Dêrazorê çekdarên xwe jî vediguhêze wê wî bajarî. Baş pirsyar di vir de ew e hevkêşa siyasî ya deverên Kurdî bi çi rengî li gorî nerîna te? Çi şirove jê re tê kirin? Silav û rêz ji we re. Tiştekî tiştê ku em zanin alê Til Ebyad, alê Tirkî û alê Serîkanî, Ras El Eyn, Tirkan gelekî hêzê xwe dikişîne wê derê ji mehekî û vir de piştî ew liqaa hane a wekî dibîn liqaa Rûbaî li Stenbolê çêbûyî Ji wê çaxê de piştî wê çaxê xuya ye ino dew el exder standin mebdeyen ji 84 dewletan. Ji wê çaxê de hêzê xwe heşt dikin heşt dikin Tel Ebyad û Serêkanî. Tiştê ku dixewinê Amerîkanan heta niha bi Kurdan re li Sûrî necadin û heqê wan e jî yanî ji ber çi heqê wan e ti carî negotine tim jî dibêjin di liqaatê me de dibêjin me û Kurdan tiştekî siyasî neqeba me de tune ne. Kul me hunelêk em li ser şerê DAIŞ em mutefeq in û şerê vê hêza hane terorist bikin. Ê min min di rapora we re bihîst hinek dibên em kê vegerin mala Kurdî û nizam çi mala Kurdî çi ye? Mala Kurdî li kur ma hal kur ma heger ku em dûrî diplomasiyetê kevin mala Kurdî tişek nema. Hîro Efrîn çû, hîro Kobanê alemê ge teteweratê di vê dawî de çi yê Ji ber çi nav mala Kurdî nema mamoste? Ji ber çi tu dibêje nav mala Kurdî nema ye? Yani eger tune ku yekrêziya nav mala Kurdî dirust bibe careke din? Wext der wext ser re derbas bû ji bo çi wext ser re derbas bû ba berî Efrînê mumkin e mala Kurdî çê bibiya û Pêşmergeyê Rojava vegerîna û vaya tişta mumkin e bes teteweratê di hundir Sûriyê de gişkî Baş mamoste niha herêma Kobanê û Cizîrê niha di metirsiyê de ye ku Tirkiye wê êrîşî wan deveran bike. Yanî pêwîst e yekrêziya nav mala Kurdî dirust bibe. Yanî yekmal yekbûna Kurdî heger çê bibe û çê nebe Peymanek navdewletî hê Tirkan derbas bin Til Ebyad û derbasa Reqê bin û derbasa Serê Kanê bin. Eslen tiştê ku melumatê gihiştî min yanî gor tiştê ku em ji xwe re wanî me fehm kirî ji ji Amûdê de û heta Çemê Ferat gihişkî ev dest Tirkan dê û ji Amûdê wê de de jî dest nîzam û dest rejîmê û Rûsan dê. Fe ev mentîqa mentîqa Kurdî li hev hatî paravekirinê. Hîn hinek ji me dibêjin wela Vegera Kurdî û nizam çî ev tişta wext ser re derbas bûye. Ev umdiya me her kesî ye ke siyasetmedar ke Encûmena Niştimanî Kurdî ê me umdiya me ji rêya rê de ino em vegerin ke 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 mala Kurdî û em bi yek bin. Bes ev tişta wext ser re derbas bû nema va tişta em bi yek bin. Em ê li ser vê xalê bêtir rawestin. Sebaretî egera derbasbûna hikûmeta Tirkiyê yan jî artêşa Tirkiyê ji bo navçeyên Kurdî, hin şirovekarên siyasî dibêjin eger heye ku Tirkiye derbasî deverên Kurdî bibin. Hin şirovekarên siyasî berûva jî vê nerînê dibêjin bê bi tu awayekî hikûmeta Tirkiyê nikare derbasî deverên Kurdî bibe, bi taybetî Cizîrê û Kobanê. Li gorî nerîna te sînaryoya herî nêzîk ji Pêşeroja deverên Kurdî çi ye? Leno nikane derbas bibe ji ber ana kar tê kirin ino encûman çê bibe, encûmanê Kobanê çê bibe, encûmana Reqê û Til Ebyad û Serê Kanê ana kar ji wî hawî de tê kirin. Ji ber nikane derbas bibe herêmê Kurdî be, dibê dibê bi hêzê Kurdî re tewasul dikin ino em kê derbas bin û em ev tiştê hanî divê Kurd heger hûn hazir in wê em ê kanibin herêma we dest we din. Heger ku nê hazir bin wê îcbarî karê xwe bimeşê yanî ev meşrûekî kê bimeşê yanî. Ji ber çi em Kurd razî bin ne razî bin meclis razî bin ne razî bin ev mesûliya hane mezin ev mesûliya PYD'ê radikê. Ji ber çi PYD'ê radikê 4 sal ne siyasetmedar gî derxistin derve heta niha ê wekî Ebdirehman Apo. Û heta niha Riyad Ehmed heta niha di zindanan de ne. Îro çûne cem Serok Barzanî ino wellahî belkî esa welî ele ji wan re mexrecekî bîne. Mexrec tune ne. Weda întîhabê herêma Kurdî qerarê navdewletî hatiye standine. Rêya rê de me digot Encûmana Niştimanî hele ser mistewa encûmanê hele ser mistewa şepêlê me rêya rê de digot çar dewlet her dewletek împaratoriyeke di herêmê di herêmê de. Ev împaratorinan ti carî nêlin kes Tiştekî bi tiştekî yanî înfîsalekê bifikirê ya bi federaliyakê bifikirê. Baş mamoste, nerîna te pêşeroja deverên kurdî wê bi çi rengî bê li gorî nerîna te? Nêrîna min tiştê li erd il waqi û tiştê em 24 saetan dibînin ê me ê em dibînin ê em guhê xwe dibîsin ino ê tiştekî wê wê tirkan derbasê Tel Ebyad bin wê reqê bibin herin bi tewafeq bi Amerîkan re re. Bes ê min ez nikanim heded bikim ino meheke din e lê du mehe din e lê sê mehe din e. Mesela derbasbûna Tel Ebyad meselak mehsûm e bi amil el weqt de girêdayê bes tirk ew ê Amerîkanan meselehê xwe Tirkiyê re bi 10,000 caran ji Kurdan û xewnê Kurdan mestir in. Ê min ez dibêjim divê em weqî bin. Encûmana Niştimanî Kurdî kesî divê em vegerin mal mala Kurdî ev tiştekî xewne çû wext ser re derbas bû. Em vegerin herêmê xwe Kurdî em çawa wekî Efrînê nebe em kanibin çûne piştî werqas piştî şeş salan û êrişê xwe Baş yanî niha tu dibêje divê ENKS bi karê xwe re be yan jî tevgera Kurdî bi tevahî bi erkê xwe re be yanî divê çi bike ta ku sînaryoya Efrînê dubare nebe li deverên Kurdî li Kobanê yan jî Girê Spî yan jî li herêma Cizîrê bi tevahî. Çi pêwîst e bikin? Tiştekî wadih e û ew ê tiştekî yanî wekî divên bi erebî lef û deweran tê de nabe çê bibe. Encûmana Niştimanî Kurdî divê beyanekê derxê ev tirkan divê îro em kê derbas herêma Kurdî bin ji ber pkk di wir de hê. Ev Encûmana Niştimanî Kurdî ew tevgera Kurdî ez nabêm encûman tevgera Kurdî bi şekil am divê daxuyanekê derxê pkk ji herêmê Kurdî derkeve û ev Elemê xwe û ew tiştê xwe di herêma kurdî de deynin û wê çaxê ku tirkan derbas bûn wê çaxê mewqifekî me wê mewqifekî me yê hasim hebe û ev encûmana niştimanî kurdî û tevgera kurdî ev tiştî wê ne razî bin û wê tim û ber ji wan re heyat tune bin ew jî dewlî in wê îhrac bibine. Te bihîstibe li nerînên siyasetmedarên kurd te destpêkê te got te got dem derbas bûye ji bo yekrêziya navmala kurdî û sûd ji yekrêziya navmala kurdî nemaye piştî ji destdana Efrînê û dagirkirina Tirkiyê ji bajarê Efrînê re. Lê siyasetmedarên me Kurd dibêjin pêwîst e PYD li xwe vegere, siyaseta xwe biguhere, helwêsta xwe biguhere. Pêwîst e her du alî li rêkeftinên Duhok û Hewlêr vegerin ta ku deverên Kurdî yên din jî neyên dagîrkirin ji aliyê Tirkiyê ve. Nerîna te ji vê yekê re çi? Niha gelê kesê ku dixwazin ino malvegera Kurdî çêbibe, ez fehm dikim yanî ino ji munteleqekî ino na munteleqekî muxatiba milet dikin. Bes heger ku em kê waqe dinkine ev rêxistina hana çêbûyî ne ji bo çêbî ku ev malvegera Kurdî çêbibe. Ev rêxistina meşrûekî xwe yê xas pê heye. Eleqa xwe, têkelî xwe bi Kurdan tune, bi hiqûqê Kurdan tune, bi gelê Kurd tiştekî xwe tune ne. Ji ber çi Efrîn li ber çavê me ye. Meselen hinek pirs dikin ma ma Efrîn ji bo çi nedane Rûsan û nedane rejîmê. Ma va suala divê divê merî vê cewabê vê sualê divê zanibe yanî. Berî ku em dawa malvegera Kurdî bikin. Ji bo çi nedane Rûsan? Ku dest Rûsan dabe hîro wê ji bo çi ev diza heyanek wê di ewê ketana. Wê li Efrînê ketana û hûn dibînin hero çi dibe li hundir Efrînê. Fe hundir Kobanê ew ji werganî ye. Ev vana tiştekî kesê hanê ê min ke ez nêrîna xwe şexsî dibêjim. Kesê hanê difikirin ji encûmanê ji tevgera Kurdî difikirin wê PYD vegerê malvegereke Kurdî çêkê ev tiştekî xewn e. Ji bo çi xewn e ev tiştekî çê nabe. Ji bo çi çê nabe lano ev rêxistina ne çêbê ku ji bo malvegera Kurdî çêkê. Ji bo çi îro wê siyasetmedarê tevgera Kurdî herek bi dewletekê keve herek wê ji bo çi Partiya Yeketî here ew ê xwe civatê xwe li Hewlêrê çêkê. Ji bo çi li Qamişlo çê nake. Lano ev rêxistina hana çê bû rêxistinek dijî mavê gelê Kurd e, dijî nêrînê hereka Kurdî ye. Ve ê min ez kesê hanî dibînim ez gotinê wan kesê dibêjin ino em malvegereke Kurdî PYD re dixwazin û ew dikin ez fehm dikim ji kîjan munteleqî dibêjin bes ku heger tiştê waqe ku em bêjin ev rêxistina hanê ne malvegera Kurdî çêdibe û wext ser re derbas bûye. Eger wê encûmana niştimanî Kurdî û PYD ser çi li hev kin? Ser belediya Kobanê li hev bikin. Mana ji 2012 de, ji 2013 de Encumena Niştimanî Kurdî belediya Kobanê teslîma ewê kir. Teslîma PYD'ê kir. Ê me, mewdûa me, mewdûekî ji belediyê Kobanê û Qamişlo mestir e. Îro Encumena Niştimanî Kurdî li her derê tê dîtin. Baş, yani li gorî nerîna te tu sûd ji yekrêziya nav mala Kurdî tune yî. Baş, eger em behsa seredana şandeke PYD'ê ji bo Herêma Kurdistanê beriya çend rojan şandek PYD'ê derbasî Herêma Kurdistanê bû. Li gorî nerîna te, xwendina te ji vê seredanê re çi ye? Tu çawa şirove dike? Ev yanî wekî ku em dixwînin, wekî ku ji me ve dixewinê tiştekî taybet e ji wan ji qiyadetê ji serok qiyadetê PYD'ê ve jî dixewinê eno tirkan mewqifê xwe hesim kirî wê derbas bine. Û qiyadetê PYD'ê jî zanin, baş zanin eno Emrîkanan ne cadin. Me ji riya rê de ji 2000 û piştî mesela Kerkûkê çêbû ji wê çaxê de heta niha gewrê me ketin ku em bêjin Ti bawerê me Kurdan bira bi Emrîkanan nê. 28 sal ne Herêma Kurdistanê Iraqê dewlet e û Kerkûk û hûn dibînin şibih dewlê musteqil ê û Emrîka û em gîşkî zanin Emrîka çi kir. Fehîn li vê derê li hundir Herêma Kurdî li Sûrî hîn ne dibêjin welahî tiştekî me yî siyasî bi hev re tune ne. Fe ême kesêk bawerî bi Emrîkanan bike ev kesekî mena xwe siyasetê fehm nake ku bixwaze hinek niha kek Silêman Oso dibêje ev ku em li hev bikin wê Emrîkanan wê dinê wê li pişt me bisekin me dehm bikin ku em û PYD'ê li hev bikin. Em û PYD'ê li hev nakin. Ji ber çi em li hev nakin? Ku Emrîkanan bixwazin ma Emrîkanan meclisê Encûmanê Niştimanî nabînin. 11 dewlet, 11 dewlet hatin li Tirkiyê bi Encûmena Niştimanî Kurdî a Kobanê re em rûniştin. Me şeş saetan nîqaş dikir û ew zanin em çi dixwazin û ew jî li Emrîka jî em bi wan re rûniştin, li Rûsa jî rûniştin. Alem her kes zanî em çi dixwazin. Baş mamoste ji ber ku dema me nîne bibûre, dema me nîne pirsa min î dawî ji te re ew ez dixwazim tu bi kurtî tu bersivan bide. Dengên hene dibêjin ku niha welatê Amerîka hewl dide ku PYD û PKK ji hev cuda bikin. Li gorî nerîna te heta çi radeyekê Amerîka li ser vê pêngavê cidî ye û eger heye ku PYD ji PKK cuda bibe yan na? Bi kurtî ji kerema xwe. Ez te re bi kurtî bêjim, kîç Amerîkanan kanibû serî û laş ji hev bikira wê kanibe PKK û PYD jî ji hev bike. Belê, gelekî spas ji bo mêvanê me Elî Temê, serkirdeyê Şepêla Pêşeroja Kurd li Sûrê. Tu îro mêvanê me bû, zor spas ji bo amadebûna te.